Filîmê Koda çîroka David beramber Goliath e ku çîrokek xemgîn e. Tenê bi sê namzedên Oscarê di rêza filîmên herî baş de pêşbazên akademiyê têk bir. Di vê navbirê de drama psîkolojîk ya rojavayî bi navê The Power of the Dog ku xuya bû digel 12 filîmên din yên bijarde ji bo xelata Oscarê û derhêneriya herî baş wergirt. Filîma Koda filîmeke li ser çanda keran ku dilê temaşevanan bi dest xwe ve îna û li ser çanda kesên ku nikarin bibihîsin hoşyarî belav kir. Filîm li ser keçeka genc bi navê Ruby ya 17 salî ye ku harîkariya malbata xwe ya ker dikit da digel cîhana agah de têkeliyan çêbikin û karsaziya binemalê berdewam bit. Ruby ji stranbêjiyê hez dikit û hîviya wê ew e ku bo xwendina muzîkê biçit zanîngehê. Wesa diyar dikit ku xewna wê hember hez û erka malbata wê li hev nayên. Filîma Koda di nav dengderên akademiyê di rolê leyîstina cîhana keran de deng veda. Her wesa yekem car ji sala 1986ê dema ku aktera ker Marlee Matlin ji bo rolê wê di fîlmê Children of the Lesser God baştirîn xelatê Oscarê wergirt. Hevkarê wê Troy Kotsur yê ker ku rolê mêr di filîma Koda de leyîst duwemîn kes bû ku xelatê Oscarê wergirt. Wî di dema axaftina xwe ya wergirtina xelatî wek nwêner xelatê xwe pêşkêşî hemî civaka keran kir. Derhêner û nivîskarê filîma Koda Sian Heder xelatê Oscarê bo baştirîn sînaryoya keran wergirt. Jane Campion bi filîma xwe ya bi navê The Power of the Dog xelata derhênera herî serketî wergirt. Filîmsaza Newzîlandî sêyemîn jina derhêner bû ku ev xelate bi dest xwe xist. Piştî Chloe Zhao û Kathryn Bigelow. Will Smith yekem xelatê Oscarê di rêza lîstikvanên herî serkeftî di dramaya werzişê de King Richard weke Richard Williams ku rolê Bob û rahênerê tenîsê yên tenîsvanên navdar Venus û Serena Williams wergirt. Di axaftina xwe ya serkeftinê de Smith got, Richard Williams parêzvaneke bihêz e ji bo malbata xwe. Jessica Chastain yekem xelata xwe di lîstika herî serketî de ji bo rolê xwe wek mizgînvana oldar Tammy Faye Bakker di dramaya The Eyes of Tammy Faye ku wê bi xwe ev filme çêkiriye bi dest xist. Cara yekem Ariana DeBose di lîstika xwe ya filîmê Steven Spielberg bi navê West Side Story baştirîn xelatê Oscarê ji bo rolê jinê ku yekem jina reşpêst bû wergirt. Her wesa duwemîn jina Latînî ye ku xelatê Oscarê wergirtiye. Jina yekê Rita Moreno bû ku berî 60 salan heman rola Anita di filîmê de kiribû. Di daneya filîmê orîjînal ya West Side Story. Filîma kompaniya Disney Encanto yekem taybetmendiya animationê ye ku karakterên Latînî derdixit da ku xelatê Oscarê wergirit. Û stranên ku ji aliyê Lin-Manuel Miranda ve hatine nivîsîn tê de ne. Filîma xeyalî ya Denis Villeneuve bi navê Dune şeş xelat ji bo baştirîn filmkirinê ji aliyê Greg Furness wergirtiye. Ji bo dîmenan deng derhênerî dîzayn û musîqê jî ji aliyê Hans Zimmer e. Filîma Belfast çîrokek dilgeş e ji aliyê sînemakar Kenneth Branagh ku derbareyê derbirîna keyfxweşiyê di nav tundûtîjiyan û nakokiyên li Belfast Îrlanda ne. Di rêza filîmên herî baş de xelatê Oscarê wergirt. Baştirîn xelatê Oscarê strana Billie Eilish ji bo filîma James Bond ku bi navê No Time to Die e wergirt. Xelatekî hejî ji 94emîn xelatê Oscarê ku şêstemîn salvegera filîmên James Bond pîroz kir.